Li ser gotina te ava bikin. Bila Xudan em bi gotin û bi kirin em bêjin bila daxwaziya te bê, ne a me bê. Bera gotina te ji bo me pîrozbahî be ey Xudan. Gelek spas ku her tim tu ji zêdebûna li ba xwe didê me ey Xwedayê me. Di navê Îsa Mesîh de. Amîn. Halêlûya. Nameya Xudan ji me re îro bi navê Xudan hilgire. Bi erebî dibêjin Ihmil Allah. Giran e na? Çawa ez ê Xwedê rakim? Çawa ez ê Xwedê hilgirim? Gelekî giran e, zor e. Ma Xwedê tê tê hilgirtin? Em nizanin. Gotina Xwedê yê îro ji me re ji me re şîrove bike. Ka çawa em dikarin, çawa mirov dikarê Xweda hilgirê? Gelo dikarê lê nikarê? Û kî yê êgo dikarê Xweda hilgirê? Û kî yê êgo Xweda dixwazê ku Xweda hilgirê? Amîn. Halêlûya. Em tev dizanin ku piştî du roja helkeftina munaseba ku Îsa Mesîh derbasî Orşelîmê bû cara dawî. Cara dawî Îsa Mesîh derbasî Orşelîmê dibe. Piştî du roja ev helkeftina hanê dikevê roja yekşemê de, her sal tê dikevê roja yekşemê de ji ber ku tê berî roja ku Îsa Mesîh ji nav miriya radibe. Ez ê ayetna bixwînim, pir ayet li ser vê tiştê henê hene, li ser vê helkeftina henê hene di kitêba pîroz de lê bi rastî min min ayetin xwestin, me hilbijartin ji nameya ji pirtûka Zekeriya beşa niha û ayeta niha. Bala xwe bidin vê pêxembertiyê, vê nubuwahanê ku berî Îsa Mesîh werê dinê, berî ku bibê beden, ev pêxembertiya hanê li ser wî hate gotin. Dibêjê, Ya keça Siyonê, gelek şa be, ya keça Orşelîmê, biqîre. Biqîre bê çi? Bê vaya padîşahê te ber bi te ve tê. Ew rast e û rizgar dike. Ew dilnizm e û li kerê belê li dehşikê li dehşikê kerê siwar dibe. Çawa derbasî Orşelîmê dibe? Li ser kerê siwar bûye û derbasî Orşelîmê dibe. Peyxembertî çi dibêje ji Siyonê re, ji Sihyon re bi erebî dibêjin, ji Orşelîmê re dibêje dibê biqîre, dilşa be. Çima? Ji ber ku vaya padîşahê te ber bi te ve tê. Di nam di Încîla Lûqa de jî beşa 19 û ji ayeta 28an heya ayeta 40î dîsa vê çîrokê ji me re dibêje, bi rengekî firetir ji me re didê xuyakirin Îsa Mesîh çi kir, çawa şagirtên xwe xwest ku herin wê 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 kera hanê bînin, çawa ji çawa wan şagirta ew ker anîn û Îsa Mesîh çawa lê siwar hat û derbasî Orşelîmê bû û ji me re piştî wê jî dibêje gelek mirov li wê derê hebûn, gelek mirov li pêşiya Îsa Mesîh hebûn û dema ku Îsa Mesîh hat li ser kerê siwar bû û dema ku derbas bû wan mirova çi kir? Wan mirova kincên xwe li ser rê raxistin û şivikê daran jî li pêşiya Xudan Îsa Mesîh raxistin û Îsa Mesîh li ser kerê siwar hatî derbasî Orşelîmê bû û ew li ser kincê wan mirovan û li ser şivikên wan dara derbas dibe Orşelîmê. Gelek mirov li wê derê hebûn, her kesek ji wana li benda Îsa Mesîh bi rengekî li benda Îsa Mesîh bû. Her yek ji wan Îsa Mesîh di fikrê wî de tiştek bû. Ji kevin de mirov li benda Mesîya bûn. Yanî Mesîh, yanî padîşah, yanî xilaskar, yanî ew kesê ê ku wê werê wan mirovan azad bike. Ji kevin de li benda wî bûn. Ew li benda wî xilaskarî bûn ew ê ku wê werê wa ji bindestiyê derxînê, wa ji zilmîtiyê derxînê, wa ji bin hukimdariya Romaniyan derxînê. Ji kevin de li benda wî bûn. Û piştî demeke dirêj Îsa Mesîh hat. Mirov şa bûn, gotin waye Mesîya hat. Ew kesê ê ku wê me ji bin hukimdariya Romaniyan xelas bike, rizgar bike waye hat. Îca bi wê şabûna hanê, hatin dema Îsa Mesîh cara dawîn yê derbasî Orşelîmê bibe, bi wê şabûna hanê, bi wî fikrê hanê gelek ji wan mirova hatin pêşiya Îsa Mesîh. Kincên xwe raxistin. Şivikên dara li ber wî raxistin. Û kirin qêrîn, Osanna, Osanna, yê bi navê Xudan wek got Zebûra 118 de dibêje, Osanna, Osanna yê ku bi navê Xudan hatiya pîroz e. Ew mirov bi vî rengê hanê hatin pêşiya Îsa Mesîh. Lê bi rastî tiştekî gelekî hişt ku Îsa Mesîh hiştin ku hişt ku ew mirov gelekî şaş bimînin dema ku çawa derbasî Orşelîmê bû li ser kerê siwarhatî derbasî Orşelîmê bû. Çawa padîşahek li ser kerê derbas bibê? Tiştê ku hatiye naskirin û heya aniha jî dema ku padîşahek dikevin de dema ku padîşahek ji bajarekî yê herê bajarekî din li ser hesp siwar dibe. Û ev padîşahê ku ev milet li benda wî ye gerek çawa derbas bê? Gerek li ser hespê bê û leşkerenekî leşkerekî hejmareke gelekî mezin li paş wî bê, şûrê wî di destê wî de bê, hatiye çi? Hatiye ku ku wî gelî Wê netewaya hanê rizgar bike ji bin hikûmdariya Romaniyan. Lê Îsa Mesîh hişt hişt ku ew gelekî şaş bimînin. Li ser kerê siwar hat. Çawa tê me rizgar bike li ser kerê? Çawa tê tu dikarê bi vî rengî derbas bikî? Ew mirovê ê ku li benda Îsa Mesîh, ew kesê rizgarkar ê ku wê berê li ser hespê siwar hatî, şûrê wî dide destê wî de, ew kesê hanê pir şaş man. Dilê wan şikest. Hêviya we winda bû. Bi wî xilaskarê şûr di destê wî de. Îsa Mesîh ne bi wî rengî hat. Îsa Mesîh li ser kerê siwar hat û derbasî Orşelîmê bû. Bi vî rengê hanê Îsa derbasî Orşelîmê bû cara dawîn û ew mirovê ê ku li benda xilaskarê şûr di desta de, ew mirovê hanê gelekî dilşikestî vegeriyan. Hinek din jî li benda wî bûn ku bi rastî xilaskar e. Ew xilaskarê ê ku wê me ji barê gunehê xilas bike. Ew xilaskarê ê ku wê me azad bike ji wan qeydê ku me girê dane ku em nikarin bi sebeba wa daxwaziya bavê xwe bi cî bînin. Daxwaziya Xwedayê erd û ezman bi cî bînin. Vaye xilaskarê me hat. Vaye hat û berê xwe dayî xaçê. Yê di ber me de xwe can fida bike. Da ku qelenê gunehê me bê dan. Da ku piştî ku ji nav miriyan re bê em jî ji gunehên xwe, em jî ji qeydên xwe, em jî ji bindestiya gunehê em xilas bibin, em azad bibin. Ew mirovê hanê bi şabûneke gelekî mezin hatin pêşiya Îsa Mesîh û Îsa Mesîh bi wî re derbasî Orşelîmê bûn. Xwişk û birayê min, Xudan dixwazê te bi kar bînê. Xudan dixwazê te bi kar bînê ji bo çi? Xudan dixwazê te bike ew mirovê ê ku ew mirovê ê ku aştiyê radike. Ew mirovê ê bi kerema xwe vê kêm bikin çiçikekî. Ew kesê ê ku aştiya wî radike. Ew kesê ê ku aştiya wî hildigire. Ew kesê ê ku aştiya Xudan tînê nav mirovan. Xudan dixwaze te bi vî rengî kar bînê. Xudan dixwaze te bi kar bînê te bike ew mirovê ê ku aştiya Îsa Mesîh diyar dike, îlan dike. Ew kesê ê ku mizgîniyê belav dike. Ew kesê ê ku mizgîniyê belav dike aştî hat. Serekê aştiyê hat. Îsa Mesîh hat dixwaze derbasî mala te bibe, dixwaze derbasî dilê te bibe, dixwaze derbasî têkiliyên te bibe. Ew xilaskar hat. Dema ku Îsa Mesîh derbasî Orşelîmê bû, mirovin hebûn li benda xilaskar ê şûr di desta de û hinek hebûn li benda Îsa Mesîh xilaskarê ku wê wa ji bin zulmîtî, ji bin barê gunehê, ji bin ji bindestiya gunehê derxînê. Tu kîjan ji wa yî? Tu li benda wî ku werê rewşa jiyana te biguherînê, te zengîn bike, te xweşik bike, lê tu li benda Îsa Mesîhî ew ê ku wê werê rewşa jiyana te ji hindir de biguherînê. Te bi xwe biguherînê, armancan armancên jiyana te biguherînê. Ew kesê ê ku wê werê bihêlê jiyana te bê guhertin ji mirovekî ku te tu awciyê masiya bûyî û tu bûyî xizmetkarê Xudan Îsa Mesîh, tu kîjan ji wa yî? Xudan dixwaze te bi kar bîne. Ji Xudan re bêje ya Xudan ez dixwazim ew mirov bim. Ez dixwazim ew kesê ê ku tu dixwazî wî bi kar bînî. Tu dixwazî aştiyê hilgirî. Tu dixwazî ku te hilgirî. Te bibê nav mirovan. Te têkê mala mirovan de. Te têkê dilê mirovan de. Alîkariya mirovan bike ku te têkin dilê xwe, deriyê dilê xwe ji te re vekin. Bibe ew mirov. Bibe ew mirovê ê ku xilaskar derbasî jiyana mirovan bike. Bi mirovan bidê naskirin. Bibe ew mirov. Xweda dixwaze te bi vî rengî bi kar bîne. Mirov hebûn, li benda wî bûn, li benda xilaskarê şûr di desta de bûn, lê Îsa Mesîh derbasî Orşelîmê bû wek çi? Îsa Mesîh derbasî Orşelîmê bû got, Ez im rê, rastî û jiyan. Gelê mirovan got ne bi navgîniya min be kesek nikare bigihê ba Xudan. Ez ew im, ez ne ew kesê ku derbas bibim û şûr di destê min de. Ez rê, rastî û jiyan im. Tu dixwazî bigihê ba Xudan, gerek e tu bi navgîniya vê riyê û vê rastiyê û bi vê jiyanê tu bigihê ba Xudan. Xudan derbas bû ji wa re û ji wa re da xuyakirin di Mesîh de xilasî heye, di Mesîh de aştî heye, di Mesîh de çareseriya hemû mişkileyên di jiyana te de heye, di Mesîh de şefaya te heye, di Mesîh de azadiya te heye, di Mesîh de azadkirina te ji hemû qeydên jiyanê heye, di Mesîh de Azadkirina te ji her tiştekî ku bi sebeba wê tu nikarî daxwaziya Bavê xwe ya ezmanan bijî bînî, di Mesîh de heye. Di Mesîh de ew qeydên jiyana te wê bê şikestin dema tu di Mesîh de bî. Dema Mesîh derbasî jiyana te bibe, dema Mesîh derbasî dilê te bibe, dema tu li benda wî Mesîhê ê xilaskar bî, ê ku wê te ji barê gunehê xilas bike, ê ku wê qelenê gunehê te bide, Îsa Mesîh dema derbasî jiyana te bi vî rengî bibe, helbet jiyana te yê bi aştî derba. Soza Xudan dema dibêje dibê aştî ji we re. Ez aştiya xwe didim we. Ne wek ku dinya didê ez didim we. Kengî yê ev tişt di jiyana te de çêbibe, kengî yê ev soz di nav destê te de bê û di jiyana te de bê, dema ku tu Îsa Mesîh serekê aştiyê Serekê jiyanê, dema tu wî, dema tu deriyê dilê xwe ji bo wî vekî, dema tu bêjî ya Xudan ez li benda te me, ji ber ku ez dizanim tu ev î, tu ev Xuda yî, tu ev rizgar î, tu ev xilaskar î. Bi vî rengê hanê helbet tê bibînî ku jiyana te ji her tiştekî de dijî daxwaziya Xwedê jiyana te jê xilas dibe. Xudan dixwaze ku tu gotinên wî rakî. Tu sozên wî rakî. Xudan dixwaze tu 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 wî rakî û tu wî têkî têkiliyên xwe de, elaqatê xwe de, tu wî têkî karê xwe de, tu wî têkî mala xwe de, tu wî têkî axaftinên xwe de. Xudan dixwaze tu wî rakî di hemû tefsîlê jiyana xwe de. Xudan dixwaze bi te re bê, di dilê te de bê, di xwîna te de bê, Di her tiştê te de bê. Xudan naxwaze ku reqem yek bê di jiyana te de, Xudan dixwaze her tişt bê di jiyana te de. Çawa Kitêba Pîroz dibêje dibê, Dinya tev her tiştê ku tê dîtin û nayên dîtin ew di bin çavê Xwedayê me de ne. Û bi vî rengî Xudan dixwaze jiyana te bi tevahî bi wî bê. Ew di her tiştê te de bê. Û hemû jiyana te bi navgîniya wî birê vehere. Xwedan dixwaze bi vî rengî te wî hilgirê di jiyana xwe de. Dema te herê seredana kesekî, dema te herê seredana mirovekî nexweş, dema te herê seredana mirovekî dilbixem, Xwedan dixwaze tu wî hilgirê û wî bi xwe re bibê. Wî bi xwe re bibe seredana te diçê. Wî bi xwe re bibe ba wî nexweşî. Wî bi xwe re bibe ba wî mirovê dilbixem. Tê xemrevîniya wî bikê. Ew mirovê nexweş tê wî şefa bikê. Ew mirovê êk bargiran tê bihêlê ku barê xwe çekê ber xaça Îsa Mesîh, çekê ber lingê Îsa Mesîh û yê vehesiya xwe bibînê. Ev soza Xwedan e, ya hemû kesê westiyayî bargiran werin cem min û ez ê vehesiyê bidim wan. Wî di jiyana xwe de rake û aştiya wî bibe ji her mirovekî re. Xwişk û birayê min, gelek mirov hene bi hewceyî aştiya Xudan Îsa Mesîh, bi hewceyî gotinên Xudan in, bi hewceyî sozê Xudan bibîsin, nebîstine. Bi hewceyî wan e. Ji ber vê yekê Xudan dixwaze kesek. Wî hilgirê, wî bi xwe re bibê, wî bibê ba mirovan. Ew mirovên ê ku li Xwedan digerin. Xwedan dikarê bigihê bo wan. Lê Xwedan dixwazê vê şanaziya hanê bidê te, vê îmtiyaza hanê bidê te ku bi navgîniya te xwe bi mirovan bidê naskirin. Kitêba Pîroz dibêje dibê hûn waza wî ne ji mirovan re. Hûn sefîrê wî ne. Em wêneya Xwedan in. Xwedan dibêje ez ronahiya dinê me. Piştî wê dibêje hûn ronahiya dinê ne. Kengî ya Xwedan ronahiya dinê dema ket dilê te de îcar tu jî bû ronahî. Xweda dibêje hûn xweya erdê ne. Hûn ew xweya ku dihêlin her tişt nefes dê, xera nebe. Xwedan dibêje hûn ev in. Hûn ew tiştê ê ku nahêlê ev jiyan xera bibe. Bi sebeba bawermendan ev jiyan xera nabe. Çima? Ji ber ku em ew kesê bawermend ew kesê ê ku hebûna Xwedan di hundirê xwe de radikin. El-mu'minîn hum hamilî el-hudûr el-îlahî. Ji ber vê yekê jiyan xera nabe. Xwedan dixwaze bi vî rengî tu wî bi xwe re hilgirê û tu herê her dereke ku ew dixwaze. Amade be da got ew mirov bê. Amade be da got tu Xudan hilgirê. Xudan bi navgîniya te her mirovekî dil bi xem şa bikê, her mirovekî nexweş şefa bikê, her mirovekî bargiran barê wî li ser piyê wî rakê. Tê ev mirov bê dema ku tu rihê Xudan di hundirê, dema tu hebûna Xudan di hundirê xwe de rakê. Dema ku dema hebûna Xudan, hudûrê Xudan di hundirê te de bê, di jiyana te de bê helbet Lê ew mirovê ku Xudan hildigirê. Xudan dixwaze te bi kar bînê. Xudan mihtacî te ye. Erê, vî tiştî têke serê xwe de. Xudan mihtacî te ye. Xudan dixwaze tu bêje ya Xudan ez amade me. Çawa Işeya dema ket hebûna Xudan de û dema Xudan dît û dema ku got ez ê helak bibim. Çima? Ji ber ku ez mirovekî zimanê min lewitî ye û ez di nav neteweyeke zimanlewitî de me. Xwedan piştî wê ban kir, piştî ku piştî ku milyaket çû û komir da devî wîna, piştî wê Xwedan got, Ma kî yê herê ji bo me û em ê kî bişînin? Îşeya got, Va me ez ya Xwedan, ez amade me, min bişîne. Îcar Xwedan îro dixwazê dengê te bibîsê. Xwedan dixwazê biryara te bibîsê. Tu çi dixwazê bêjê? Biryara te çi ye? Xwedan dixwazê te amade bê. Tu bêjê ya Xwedan va me ez, ez amade me, min bişîne. Ez dixwazim ya Xwedan te hilgirim. Ez dixwazim te hilgirim ya Xwedan û te di jiyana xwe de bibim her derê. Her ciyekî ke ez hermê de, her ciyekî Rihê Pîroz ji min re bêjî her bavî mirovî, her vê dera hanê ez ê herim ya Xwedan û ez ê te hilgirim bi xwe re û te bibim wê derê. Mirovên dilbixem wa xemrevîniya wa bikim, nexweşan şefa bikim. Ew mirovên bi hewceyî rizgariyê ne, ez ê ya Xwedan bi navgîniya te, ez ê te bigihînim wa û bi navgîniya te yê rizgar bibin. Ew kesê ê ku di bin barê gunehê de pişta we qop bûye, ez ê ya Xwedan te bi xwe re bibim ba wan û tê ya Xwedan tê wan jî şefa bikê û tê wan rizgar bikê û tê wan ji bin barê gunehê ya Xwedan tê wan derxînê. Ev soza Xweda ye ji bo te. Ev soza Xweda ye ji bo her mirovekî. Sozê Xwedan bibe ji mirovan re. Wê şabûnê ji mirovan re bibe. Kitêba Pîroz gelek gelek gotinên xweş, gelek sozên xweş ji bo wan mirovê ê ku aştiyê dibin didin mirovan. Dibê çiqasî şûna pêlavên wan mirova xweşik e. Xweş e. Ew mirovên ku aştiyê dibin belav dikin. Ew mirovên ku xweşiyê dibin belav dikin, mizgîniyê dibin belav dikin. Çiqasî ew mirovên hanê. Bala xwe bidiyê de dema ku mirovek tê derbasî mala te dibê. Tu mirovekî bawermend î, tu mirovekî te Xweda hilgirtiye di jiyana xwe de. Ew mirov dema tên bi te re diaxivin, dema tên mala te, dema tiştekî bi te re dikin, ew mirovê hanê piştî ku ji ba te diçin van gotina dibêjin. Ma çiqasî rûniştina bi vî mirovî re xweş e. Ma çiqa axaftina vî mirovî xweş e û şabûnê û aştiyê didê mirovan. Çiqas ev mirovê hanê dema ku mero pê re rûdinê, mero naxwaze ji ba wî re bê. Çiqas ev mirovê hanê dema ku em pê re rûdinên dem zû derbas dibe. Çima ev gotin tên gotin? Ji ber ku te Xweda di hundirê xwe de hilgirtiye. Ji ber ku tu Xweda bi xwe re dibê ba wan a. Ji ber vê yekê rihê van mirova, rihê van mirova li vê li vê aştiyê digerin, li vê xweşiyê digerin. Rihê van mirova li vî Xwedayî digerê, li Xwedayê rastî digerê. Ji ber vê yekê Xweda dixwaze. Bi navgîniya te bigihê her derekê, bigihê her mirovekî û têkevê dilê her mirovekî de bi navgîniya te. Dixwaze vê şanaziyê bidê te, te ew kesê ê ku Xwedan hilgirtiye. Xwedan dixwaze vê şanaziyê bidê te. Tu amade yî? Werin em bi hev re şipiya bisekin û em dua bikin. Û bi dil û can ji Xweda re bêje, Ya Xwedan, tu dixwazê derbasî dilê her mirovekî bibî. Tu derbasî her malekî bibî. Û ya Xwedan ez dixwazim ji te re bêjim, Vaye ya Xwedan ez amade me ku tu bi navgîniya min derbasî her dilekî bibî. Tu derbasî her malekê bibî. Tu her mirovekî nexweş şefa bikî. Tu her mirovekî xemgîn xemrevîniya dilê wî bike hê Xudan. Ez amade me hê Xudan te di jiyana xwe de hilgirim. Di axaftinên xwe de ez te hilgirim ya Xudan, te bidim xuyakirin. Di têkiliyên xwe de, di kirinên xwe de ya Xudan ez amade me ku te bidim xuyakirin. Gelek spas ya Xudan ji bo vê şanaziya mezin. Saya te ya Xudan, bi navgîniya saya te em dikarin te di jiyana xwe de hilgirin hey Xudan. Tenê bi saya te, tenê bi nimeta te hey Xudan. Ne ji bo rindiya me, ne ji bo pakbûna me. Lê ji ber ku te xwest hey Xudan. Ji ber ji ber saya te, ji ber nimeta te hey Xudan em dikarin. Tiştekî pak di me de tune hey Xudan, lê belê saya te hey bavê me hêja. Hişt ku em bibin zarokên te, hişt em bibin xizmetkarên te. Ji ber vê yekê ya Xudan, wek ku Îşeya got, Ez amade me hey Xudan îro em jî vê biryarê didin. Em ji te re dibêjin ya Xudan em amade ne. Te di jiyana xwe de hilgirin û te bibin her derê. Bi te re ya Xudan em herin her derê. Ne em te bi xwe re bibin lê ya Xudan em bi te re herin her derê. Ji ber ku ya Xudan em ji te re dibêjin derbasî dilê me bibe û tu Xudanê jiyana me be. Tu Xudan rêyedariya jiyana me be ya Xudan. Tu serekê jiyana me be. Ber vê yekê Xuda min ji te dibêjin em ê bi te re herin her derê. Rihê te yê pîroz her ku bêjê her bavî mirovî an jî her vê derê ya Xudan em ê bêjin em amade ne. Belê ya Xudan bele daxwaziya te bê. Ser ku em nexwazin. Ser ku em nexwazin herin ba vî mirovî an vî cî ya Xudan. Lê belê ya Xudan em ê bêjin bere ne daxwaziya me bê lê daxwaziya te bê hey bavê me yê hêja. Gelek spas ji bo nameya te yê pîroz. Gote jiyana me pê pîroz kir. Em dua dikin hey Xwedayê me. Gote derfetê bidê me em bi vê li gor nameya te em bijîn. Bi van gotineya Xwedan em jiyana xwe derbas bikin. Li ser sozên te, li ser daxwaziya te, li ser vê vê nameya te ya Xwedan em jiyana xwe derbas bikin. Gelek spas hey bavê me hêja. Ku timî tu duayên min dibîsî û her tim ya Xwedan tu duayên me pêk tînî. Çimkî duayên me li gor daxwaziya te tên kirin. Bila rûmet û hurmet ji te re bê hey Xwedayê me, ku her mirovekî nexweş tu şefa dikî. Tu her mirovekî xemgîn dilşa dikî bi navê Îsa Mesîh. Em zarokê xwe jî teslîmî te dikin ya Xwedan, dikin nav destê te yê pîroz de. Bera zarokên me di nav destê te de mezin û perwerde bibin, bibin ya Xwedan qumîtan di jiyana te de. Zarokê te bin hey Xwedan, xizmetkarê te bin. Bi navê Îsa Mesîh gelek spas hey bavê me, ti dengê me dibîsê û ti pêk tînê. Bila rûmet û hurmet ji te re be hey Xudan, ji anha heya dawiya dinyayê. Û gelê Xudan tev dibêjê, Amîn.